Destpêkê navê min Kajîn e. Ez li çand hunera Maşoqê kar dikim. Beşê me ê navendê ê ku em wa perwerde dikin beşê muzîkê heye, beşê şano heye, yê wêne jî heye, govend jî heye. Rastî yanî ev ev navend ne zû de hatiye vekirin yanî demeka kurt hatiye vekirin lê ema tevgerayê nake xurt e. Zarok jî gelek yanî gelek zarok jî tevlî bûne perwerdeyê me yanî civînê me navçe tekmîlê me hene. Ji xwe zarok yanî ne ji tenê ne ji ji maşoqê tên yanî ji gelek gunda weka Etbê, Girkêl, Maşoq, Qetraniyê, Tokil, Girkê Xelo yanî ev qa ev ev zarokê ev gundê derdora me hemî têne vê vê navendê. Hejmara zaroka jî pir e weke me got herekê di beşe yanî herekê di beşekê de cih digire. Mamoste jî yanî ne qasî zêde ne lê ema yanî em xwe bi rê ve dibin. Rastî jî li gorî wê ke li gorî wa kêmasiya jî provatê me xweş têne meşandin. Navê min Sema Omer e. Ez ji destpêka navenda şaşan ve ez tevlî bûm. Me ji ewel de hilmê min got bi gîtarê bidim. Navenda 600 hilmê min heqandin û mamostek ji me re anîn. Em bi xêra wê mamosteyê niha li gîtarê didin. Em baş fêr dibin.